Şoreşa Sûriyê ku di 15 meha Adara 2012 an de dest pê kiribû, rola gelê Kurd jî tê de roleke girîng û berçav bû. Kurdan di xwepêşandana yekem de ya ku li Şamê hatibû lidarxistin beşdarî kiribûn, heya ku li seranserê bajarên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandanên azadî û rûxandina rejîma Sûriyê dihatin lidarxistin. Rejîma Sûriyê ji bo rê li ber Kurdan bigire ku tevlî şoreşê bibin û Kurd di bin destê wê de bin, Rojavayê Kurdistanê radestî PYD'ê kir da ku ew li şûn rejîmê Kurdan binçav bike û bikuje. Yekem xwepêşandan ku çekdarên PYD'ê rê li ber girtibû, xwepêşandana Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS, li Efrînê bû ku di meha Sibata 2012 de bû û bêtirî 20 kes ji alîgerên ENKS û azadîxwazan ve bi destê çekdarên PYD'ê birîndar ketibûn, tevî ku wê hingê ewlehiya rejîma Sûriyê li Efrînê hebû. Piştre jî PYD'ê berê xwe da bajarên Serê Kaniyê û Kobanê û dest bi êrîşên xwe li ser xwepêşandanên ENKS'ê kirin. Li hember wê yekê jî PYD'ê alîgerên xwe Li hember xwepêşandanên azadiyê kom dikirin û bi tohmetên cuda xelk ji malên xwe dihatin revandin. Riftarên PYD'ê bi vî awayî berdewam kirin heya ku hêzeke xwe bi navê YPG'ê ava kir û piştre jî rêveberiyek ji xwe re ava kir ku di destûra wê de ango girêbesta wê ya civakî de tiştek bi navê Kurdistan tune bû û êdî Bi navê bicîkirina yasayê dest bi revandina xortan kir û komkujiya Amûdê û Til Xezal û gundê Burcê û komkujiya malbata Şêx Henanî ya Efrînê pêk anî. PYD bi dîktatoriya xwe alîgerên xwe jî ji dûra xwe revandin ku êdî xwepêşandanên wê bi sada bû, ji ber ku xelkê didît ku çawa çekdarên PYD riftarê bi alên dî yên Kurd re dike û çawa xelk bêsûc tê revandin û kuştin. Kiryarên PYD ne dûrî kiryarên rejîmê bû, ji ber ku rejîmê baş dizanî ku PYD wê çawa dîktatoriya xwe bi cî bike. Ji ber vê jî Rojavayê Kurdistanê radestî wê kir ku rejîmê azadîxwazên ereb li deverên ereban digirtin û dikuştin û PYD jî heman riftar bi kurdan re dikir. Xwepêşandanên ku ENKS'ê li vê dawiyê li dijî kiryarên PYD'ê li dar dixe, careke din morala kurdan xurt dike ku ji bo azadî û pêşeroja xwe serê xwe hildin. Ji ber vê jî PYD bi tundî riftarê bi xwepêşandaran re dike.